Dem baş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Evroke em dê seredana xwe veyne hindek cihên taybet. Ew jî nivîsîngehên bijîn kirîn û firotina erdî û xaniyan e. Em dê vê pirsyara henê keyin erê hegî bijin halê kirêdariyê çawan ye li parêzgeha Duhokê? Xelkek çend têtin seredana hewa diketin û daxwaza xaniyên kirê diketin. Kirê ya giran e ya erzan e ve jî yek ji pirsyarên giring e. Erê şiqa xelkek ji kirêdariyê xilas kire yan ne? Ev pirsyarên henê hemî dê deyne ber sîngê xudanên van nivîsîngehên henê û hindeka xelkî ka halê kirê û kirêdariyê li parêzgeha Duhokê çawan ye. Vê gavê eger xelkekî bivêtin xaniyekî bi xwe îcar biketin. Henî li vêrê hene dinivêsinî tîcarê? Belê am nivîsî. Teqrîben nûke çend nav xaniyê tîcarê li dev hewe hene? Xanî kêm in, nîne nûke xanî. Xanî dest nakevin bo îcarê. Xelk dahat ket bes xanî nîne. Henî nûke xelkê gelekî pisyara we diketin? Rojane 20 tên çi xanî nîne. Bi dîtina te şiqa xelk ji kirêdariyê xilas kiriye? Na wala, na wala kirêdar hin zor in rojane tên şiqa xaniya nîne. Dest nakevin. Bes ferq e çêtir e bes xelkê ji zêdetir lê têt. Roj bi rojê xelkê zêde dibî têra xwasa nevê di Sûriyê tên û êdiyê tên û yê di xarê tên û kirê xanî dest nakevin. Giran in. Û kirî bi çendê ye? Kirî bi xwe ya giran e? Şiqe giran in. Çar wereqa, pênc wereqa, sê wereqa dest nakevin şiqe. Çar û pêncan e. Co ma ew kî ji feqîrê dê şêtin çar wereqa dete şiqekê? Xwe dibê co pindê ne ma xelî nade. Ew ê sahibê bîna dê bide te meselen pênca kêmtir nede yan çara kêmtir nede. Tu ji diwe bê xelkî û bi cayê vê dihê te tê de ne vê keyfa wê. Te ageh ji kirêdariyê heye, xelk tê pisyar dike, çawa ye, çawa nîne? Îhtimala rojê 20 mirov pitir tên pisyara kirêdariyê dikin. We mekteb heye? Erê wala. Ev ê tên kî ne xelkê kî ve ye çawa ye? Xwedê hindek xelkê Sûriyê ye, hindek Tirk in ev ê xudanê şûl heykul vê dirike, hindek jî xelkê me bi xwe ne, xelkê Dihokê ne. Temam. Em behsê yek bibin bes xelkê me yê Dihokê bi xwe bikin. Erê şiqa xelkek xilas kiriye ji kirêdariyê? Nexê ne wala. Ne wala şiqet mişe ne, mişê têne ava kirin, bes niza kirêdarî hejî ya mişê ye. Ev eger çi ye? Wellahî vêca ma ez çi bêjime te? Niza şiqe dûrên malîme medaris û ma medaris li dorma dorê şiqa hişta ne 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 avakî ne te rastî bibet. Mesela wekî êtî têşta medarisê te îptîdayî belkî hebin bes evê senewî mutewasite nîne. Yanî xedemat piçek li wa dirka dikê min hêşta welê nehatine ku xelkek malê xwe bibete wa dirka. Wek xanî kirêdarî kiriya wa ya baş e ya giran e çend e? Kirê hindî tu bêjî ya giran e. Kirê ya giran e ya xaniya ya hemiya ya giran e ya şiqê ya giran e ya xaniya ya giran e. Kirê giran in. Îcarê me nînin kêm in îcarê e. Îcarê em tu wergirîn bes zehmet e mişkîla îcarê. Mişkîla îcarê vê gavê îcar giran in û gelek giran vê gavê îcar çar wereqa pênc wereqa feqîrî ji pê çê nabidin. Bike berî fetrekê bijîn ev e demeke bijîn saleke du sala gelek behsê şiqa tête kirin. Erê berî demekî û nûke kirêdarî kêm bûye? Na bi xwedê vê gavê zortir e. Vê gavê nenê rojane heta bîsta sîha tên kirê, kirê nînin, xaniyê di kirê jî nînin, kêm in, gelek kêm in. Nenê rojane 20 sîh tên, axlebe Sûrî, axlebe Sûrî ev ê diyanî tên in, nenê bara bitir ev in. Eger yanî bijîn şiqa hin tesîreka wisa nekiriye? Ne ma şiqa çi tesîr nekiriye, şiqa zanî nisbeta şiqa. Gavê şiqe dibêj tê meselen dê ewil defterekê du deftera dî geleka defter û du defter nînin. Mişkîle wê kirêdar hindeka defter û du defter nîne qistê ewil didetin. Û kirê vê gavê nefsî yanî şiqe vê gavê nefsî kirê ne. Yanî di defterekê duwade ye û heyvane çe 300 400 hezara de ye ama nefsî xaniyê kirê ye. Yanî nisbeta ki şiqa jî çi miseede şiqê feqîra nînin. Min bi xwe gulê nebûye şiqê feqîra û nînin jî. Bawer bike heta vê deqîqê min hîç gulê nebûye. Êkî gotî wila ez kirêdariyê xilas bûm ji ber va şiqa. Yanî min ebed gulê nebûye. Nizanim bo jî yanî hindî şiqa ava dikin û behsê qista dikin û behsê filana dikin û heta vê deqîqê min nedîtiye êk aloziya vê kirê derketî xilas bûyî. Weke û sal bo salê jî kirêdarî her zêdebûnê jî de ye. Sal bo salê kirêdarî pitir ya zêde dibit û pitir astengê dikevine di rêga kirêdarî de. Reya min. Wek xudan mekteb. Wek çi asteng hene? Asteng gele tişt in. Vê gavên de cihê teng gelet berfireh in û xedemat lê dikêm in. Heke erdê mişe ye. Asteng silfe ye. Asteng gele şol in. Weke li dev hewa xanî hene îcarê xelkekî têt pisyara hewa diketin. Yanî heke şên bêjime de roja îhtîmale her mektebê 20 çinê. Kêmatiya em ê di va quncalkar re û em diyar jî nabîn nav alemeke ne mektebeke pêşçav e ser şeqamê digiştiye û filan. Bes îhtîmale rojê de hetê nevêrê pisyara me dikin. Bo îcara. Mena yanî eva şiqa çi îstîfade li kesê nekiriye. Yanî xelk ji vê astengê nederkete roj bi roj tezexum û pitiriyatiya xelkî ya dikevte ser. Tamam. Wek kirê kirê bi xwe çawa ye? Yanî parê kiriyê bi xwe çawa ye? Parê kiriyê, kirî hindekê teyên vija xanî zanin. Kiriya hay meselem du wereqa wî hay bi deh wereqa wî hay bi pênc wereqa wî hay bi şeş. Yanî ya yê piçekê bi liv livit xudan meselen sê çar neferek bit, aîlek bit ya basît pênc wereqa kêmtir her nabit. Mişkîle zêdey hedî bes tiştê vê gavê astenga mezin bo xelkê me yê Kurdistanê avakirine, sekene. Yanî ebed tu bêjî ev mişkîle hemî tişt vê gavê derketîn meselen nav malî ya bi sanayî ketî qistin. Sewareyet mişebûn qistin. Mesela van îcara û van kirêdara û vî xelkî ebed yanî hîç çi çi rêka heta vê gavê çareser nebûye ne bi rêka şiqa û ne ya çi tişta. Belê. Mam tu çawa dibînî? Bû çawa? Çawa ew heke bijîn ev mişkîle dê kêm bîtin ev ev xelke hemî bijîn kirêdarî. Tu zanî çi lê bikin? Mirov ne zêde bin da çê bibît. Hindî mirov zêde bin de muşkîle mezin bide. Xelke her dê ji neyînin û dê eyar hebin. Helawe ew dê. Çi helê dînî ne? Nexêr. Bavê min em du bira hebûn. Bi gavê em bîstîn. Nî çawa çi bît? Ev bîstê dî heta salek du dî dibine pêncî. Gelên dê jî piştî heta bi xwe jina tînin û eyal hev bin û dê her bi xwe vê tendexanî bên ava kirin. Manê Kurd 8-9 milyon tê hene gove ji bilî em bijîn 4 milyon. Bi gavê duhokê yêra Kurdistana me 6 milyon ihtimale pitir e. Ji bilî ehsa hewe û anêk bijî tosa. Çunku yekî biye deh. Yani ev şiqet Ev aleme hemî yekî eyal wî biçûk e heta mezin bî sedî diyê teyîn malî. Her her dê zêde bît, her dê zêde bît. Salê heft 75,000 xanî bên ava kirin li Kurdistanê li Dûvik belkî çend saleka ez me bête xwarê. Ku salê 75,000 kî ava ket. Hikmet neşê safî ket. Hikmetê silfe danê ku nere gunda bi xanî ava ket. Hemiya silfe xwar û Ez geleka ava kirin jî mane. Geleka mezeleka çêkirî ya ketî neçû hetê ve. Ez ber wî heqî xwe. Sada êk neçû hetê ve. Sed xanî wê te tirwan nişêk neçû hetê ve. Hikmetê hema ji kîsê xwe bi ava kirin ne silfa jî. Bes li vêrê manê wa jî heke bijin xwendingeh divêtin, ev xedemat dit rojane divên. Ez ben yerê bes bi manê veke biçine wêrê hikmet wa jî bete wêrê. Wa xedemata bet, wa mielima bet, wa cema bet. Ez li vêrê alîşeka jî dê çêbît. Nûke wê ez ê li gundekî nimûne. Şûlê min li vêrê bîtin û min siyare nebît ma rojane dî çawa hêmo çûn. Ev jî Ew jî muşkîle ye erê wala arîşe ye bes pa seyare mişe nevin gavê. Hêcetê nekîne seyare. Gelay mala sêyê teyn, çarê teyn. Xwedê ştî pêlavayê li hatîn. Hem malê yek pêlava ka çend pêlava wê çend e ema hekî seyare ka hiştî pêlavê. Alemeka zengîn kirin bû faydey. Nahêlne pîviya feqîrî ve an ev di va şiqa ava dikin yanî pêlin feqîr bi xwe bikirin û qistê xwe êdî êdî bidin. Ez pê dihesî min deka deh şiqeyê kirîn bû miamlê. Aha, anku bêjim ez zengînek im, dêjim xwe deh şiqeka kirim û piştî hingê dê. Ez pê dihesî min kî du blokê dikirîn li du mîs her her blokek 12 şiqe. Ev e 24 şiqe yê dikirîn û heta vê gavê dixalîne ji yek tê venînê. Bêje ma dê çawa çawa dê dê kirê evî dîtirê bitin. Hema roj bo rojê ya pitir tada xwe ma çêd bitin. Anku heger bi diristahî ev şiqe bihêne tewzîh kirin yanî ev bijîn zengîne tedexulê tê de nekin xelk dê çî dikirî? Ev dê xelk çî dikirî dê pê dê dî sulfê xwe şêd ditin bes bo vê gavê ez jî zengîn im dê çim sê çar blokekê dikê te wa kirim û dê vêca hêlim bû fayde yê yê teamilê bi va şiqa dikin. Zengîn yê dikirin û îstîfade yê jê dikin bi xwe va şiqa difiroşin. Ser hesaba kê? Ser hesaba feqîr ya kê? Zengîn in, nahêlin feqîr bikirin, diçin şiqa kirin û hêlin û hêlin bi ciheta yek tanga biçin şiqetê dikiretin du deftera fayde bi tê şînika dê tê. Tiştekî din jî heye, gelekî dibêjin hema şiqe yê tu mîn ne hosa, yê tu mîn ne nîvbero, xedematê tu yê hind baş nîne. Ew ew jî dirist e. Bes ekseriya yanî ev şiqe bara pitir ev zengîne dikirin û hûlê dikine. Bêjme te ez bi şexsekî dihesiyim 24 şiqeyê dikirîn bo miamlê. Belê bîneran ew dîdarên me kirîn geleka gotî kesekê zengînê pê çêbûye dê çîtin 12 13 û pitir bijîn şiqa kirîtin û dê eke bijîn kirîn û firotinê bi van şiqên henê ketin eve dê bîte çê dê bîte li ser hesaba bijîn feqîrî evê bivêtin şiqekê bi xwe bikirîtin yan jî Her kesekê pê çêbûye yê zengîne lê çîtin çend xaniyeka kirîtin û me guh lê bîtin rojane evan xaniyên henê dê dete bi îcar pê xeme çê hekî bijin li mala xwe yê rîniştî bîtin û serê heyvê parî wî bo bihêtin carê babetê hikmet li rexekî bijîn bazirgan li rexekî tinê em dê behsê kesê pê çêbûyî keyn kesê zengîn keyn caran arîşe çareseriya wan a destê me de ye. Em nabêjîn hemî zengîn dê şên çareseriyê ken. Bes dê şên rêjeka baş a çareseriyê destê wan de bîtin. Çi kêmkirina kiriyê, çi zengîn neçî çi qa bikirîtin û heke bêjin bazirganiyê pê biketin, ticaretê pê biketin ser hesaba xelkî bîtin an ku li vê re daxwaziyek ji pêçêbûyê me, zengînê me ku ewî jî behr di vê çareseriyê de hebîtin. Çareseriya bêjîn kirê û kirêdariyê. Ez li Bexda bûm 50 sala. Ez xudan xanî bûm, xudan mehel bûm, xudan met'em bûm. Hako gotî bi serê me hatî hatî. Elhemdulillah ez min eyalê xwe, kurêt xwe, kiçêt xwe înan asane Kurdistanê. Xwedê vê gavê ez û çar kurêt min em ê di îcara de. Teqaeda min, ratibê min 256 hezar in. Ez vê gavê di îcarê de bi Xwedê şiqeyeke alîviyê xirab jî bikem 280 hezar in. Îcaret hewe yê te û kurê te îcaret we çend in? Yanî teqrîben pitir ji melyon û nîva ez û kurêt xwe deyne îcara. Ew jî çar cuda ne. Ew jî her çarê di îcara de û ez jî di îcara de. Vê gavê bo me ricaen, ricaen, ricaen. Em yanî gelek bo hikmeta xwe bo me rêkekê bibînin, me ji vatan gaviya bîn te derê. Gelekî dijin ez me ye kirêdarî ma ne? Û ez me ye, bi Xwedê vê gavê ez ji vê şiqê derkevim emo bi Xwedê tu bi çetê de dê revî ji kêza û pêşya û mêşa û bêhnê û bes înna lillah we înna îleyhî raciûn em em mecbûr în û bi Xwedê em ê tê de û bi Xwedê vê gavê yanî Xwedê pê alim em ê çi hal de. Ev şiqe reklamê tu têne kirin û tu çi eqlê te jê nabirîtin ev şiqe Ne dikevne ve berî 40 sala. Ev şiqe nî têne ava kirin. Ev şiqe nî têne ava kirin. Ez çûme ya ev ê Dûmîs. Min gotê babo ez û çar kurêt xwe em pênc mirovîn min pênc şiqe divên. Gotin bilanê here heyveka dî were. Heyveka dî ez çûm Gotî bira şiqê te hazir in, da xwe secil key û sekê bo te çêke. Min got erê mamo çêke sekê. Min nezanî wisa ye. Rastî sek bo min çêkir 12 defter û nîva. Berê xwe dayê min gotê mamo ev 12 wereqeyê çi ne? 12 defter û nîv yê çi ne mamo? Gotî ne hecî 12 defter û nîv miqedîme dê dey. Û nuza piştî salekê dê çendê dey û tirkçiyetê de jî her heyvê 15 wereqa 28 dolara dê dey. Ev ez ba te ji kî vebînim? Vê gavê 208 ji min nayne ez bidem. Ez 15 wereqa û 28 dolara ji kî vebînim? Vê ca ricaen, ricaen, ricaen hikmeta me em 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 yanî hema nizanê çi bêjim. Gelek em tengavîn bo me em çarekê bikin. Xwedê bo nîsbeta îcara yanî gelek kêm in û muşkîla xelkê kêm e yanî hindek tiştan xanî îcara digirin îhtîmal heqê du heyva sê heyva nînim dat. Vêca pîviya maaşî ve maaş jî pa zehmet e yanî têra wî û eyar wî jî naket. Uca xelkê hem dibişin bînin baba ka îcara jî bînin îcara nayînin gelek ev zehmet e. Wekî reklama şiqa tête kirin dibêjin bo feqîran e û pa çawa ew çên li bi xwe bikirin? Xwedî heta vê gavê çi bêdengî heta vê gavê. Çi şiqayê te nedane kesî heta vê gavê. Û şiqa jî heta vê gavê jî giran e. Heyva wê bi çar wereqe yanî gelek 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 giran e. Bo feqîrî jî zehmet e yanî. Ango ew şiqit berdewam têne reklamkirinê û yanî çi bo nîne yanî xelkekî xilas nekiriye ji kirêdariyê. Na hiç tê man hiç tê man. Ji heta kengî bi dest bikin heta şinka dana alemê alem şinka dana feqîra besî heyvê heta du wereqanî ve yani bo xelkê gele baş e. Yani hey dita du wereqanî ve yani bo xelkê dê ser bit gelek. Xwedê ez çi bêjime te çareserî vêt evet xulanêt milk hewa biçikê misala alemê bikin îcarê kêm bikin û evê sûrî jî êt hatîn û evet erebê li xwarê jî gelek tên û îcar wayê giran kiriye ma. Yani yek ku dibêjin zanî xelkek pêdivî ye ji ber hindê giran dibin. Xwedê ney bo ticaretê de in îhtîmala çar şiqa dê kerin dê bo xwe ne bikerî. Bo kirya dikerin. Xaniya dikerin bo kirya. Berdewam jî ev ev arîşehekî dibêjin ya hey yanî kêmbûna wê nîne. Xwedê ev zehmet e nala nîne. Xwedê roj nîne ne ên pisyar nekin şiqê dikirê, xaniyê dikirê û nînin. Hikûmet vê Harîkariyekê biket, hikûmet mesela va şoqa ava kit û xelkekî bi kiretê ve kirêdar yanî bi qist. Meselê bija ka heyvê wereqekê ka nîv fereqê û heta ew pare sed bit hosa alemek dê ji kiriya pir dê xilas bit. Heke vî rengî nebit alem ji kiriya xilas nabit. Û heke bijin êkê hey Çend sala jî di kiriyê ve bîtin heqê çend xaniya dê dete îcarê? Belê bavê wê gelek mesele kirêdar in xaniya ve yanî şiqa heye bi sê wereqa xaniya heye bi pênc wereqa yê kiriya xwe did. Heke xaniyê hikûmetê bid şiqa hikûmetê bid û ew vê kiriyê bidite hikûmetê ew xanî dê bo wî mîne. Ev e heleke ku alem ji kiriya xilas bibe. Ev ê kirêdar bîtin ev ê çar pênc wereqa bidetin heyvane 500 600 dolara bîtin eger rojekê şûl neketin. Belê ev neşêt îdara xwe biket. Hema ratibê wî têra wî xudan ratibin têra naket. Mesela sê çar wereqa kirê û heqê mesrefî û hêrva û ve neşêt kiriya xwe bidet. Vêca îla hikûmet harîkar bit şoka ava ket û qist bite alemê ev e hela ku alem ji kiriya xilas bibit. Xwedê ekîd heta ehdekî herê bes pa ne li wî hedî ku hema kirêdarî nemînît. Her telebiyat gelek zor e û Nîmista min rojê îhtîmala pênc şeş tane derê mekteb û me bi tenê xaniyekê kirê, şiqeke kirê û nîne. Wek eger em behsê kirêdariyê bikin wek wek pare kiriya kiriya baş e yanî ya kêm e ya zêde ye? Xwedê evê tê ve halî yan evê xaniya ve mesela şiqa ve mesela berî du sê sala tê ve baş e yanî 400 dolaran e 300 an e heta 500 a xaniyê adî. Bes nûke min xaniyekê 400 dolarê tê ve ke derkevît îhtîmala heta şeş wereqa biçît. Yanî eger êkişmêje tê ve bîtin pîçekê baştir. Eh mo nûke êkişmêje tê ve bît bijî derkeve teqrîben hemû xwe asê diket no derkevît. Nîne kî veçît. Nûke pa eko dibêjin evê va şiqa yanî eko dibêjin tenê hema reklameke eko dibêjin. Xwedê gelek şon teqrîben reklam in gelek şon. Heta nûke ve çar pênc sal heykel in û alema xwe diandî û. Yanî xelkê ew parê hê jî kirine tê de û dimayî kê. Po çi porê wasa nediye tê de xwe nizbe ne mesela defterek o do êdî qist in exsat o êdî den û mo gelek şix meşrûê te nû geve sê çar sala bi rê ve hemo xilas Bes nebûne. te gotî mesela çi parê hosa nede bes pa bo maleka feqîr hez diketin xaniyekî bikirîn bo wî defterek gelek e yan ne? Erê belê wela ço gelek e belê vî po mo welê hotî mo dê çi lê ket. Nû ke li dev hewe hene xanî gelek li dev hewe hene hîn dene Bo îcar îcar me yan nînin ebet nînin nemayîne. hema hebet. Ne li def me tenê ma 200 300 mektebê li vir imge tu gerî yekî nîne. Erê wala. Hatina xelkê Sûriyê vê tesîrê? Ekî tesîreke gelek mezin e. Nûke nisbe rojeyeke deh bên pênc şeş Sûrî ne hema. Tên taleba xaniya dike nînin. Ekî bêjin teqrîbîyen çend xelekê têtin pirsiyara xaniya diket bo kirêdariyê? Xwedê gelek tên. Îhtîmala çar, pênc, şeş, heft tên û ezma kire gelek e. Yanî ezme ye bo kirê. Xaseten evê Sûrî hatî. Gelek tên. Û kirê her giran in jî. Yanî kirêdarî giranî ya giran e? Giran e. Erê wela gelek giran in. Maşallah hindî va şiqa jî ava dikin her gelek ezme ye. Tamam eko bijîn êk ji van pirsiyara jî me danayî. Ev e çendeke bijîn behsê şiqa tê te kirin saleke du e. Erê xelkek xilas kiriye kirêdarî kêm kiriye? Bawer bike tiştî wisa diyar nîne. Yanî teqrîben her ezme ye û her alemek têt, her pirsiyar diket. Û ez dibêjim ev sebebê reîsî vê gavê ev xelkê Sûriyê hatî devera me. Tiştekî dîtirî hey xelkê Sûriyê bijîn eve çend heyveke Mîsilê hatî. tên, Ereb tên, manî gelekê çixwarê jî nişîvêt hatî. Û her kirêdarî jî giran e. Xelkek. Xudanê mektebekê dîtina te tu çareseriyê dibînî çawa ne ye? Xwedê çareserî îla avakirin piçekê serê bête kirin. Û bi dena wan ew ê di bê xanî. Ne min çar xanî hebin û êdî sê hebin û bes bû kiriya bû ew êdî ya ne. Dene. Ne dikirin bo kirêdariyê. Xwedê hinek feqîr dikirin na welandek çirin hema bo kurê dixwe bo eyalê dixwe li wêrê hindek jî na welat muhtac in meselen îhtîmala îstîfadekê jê bikin ew tiştê hey. Belê bîneran li du mahîkê jî têbêjîn. Xwezîka hemî xelkek aram û bextewer bijîtin û bijîn di xaniyekî ve bin yan jî di şuqekê ve bin yan jî her her cihê akincîbûna wan a bîtin xweşiyê pê biben û nebîte eger hevî bijin nevêtin bibîte serê heyvê ji ber ku dê kiriyê den kirî jî wekî hewe bînerî kirî ku bi rêjeyeka bilind bijîn gelek e bi taybet bo kesê feqîr yan jî yê destkurt. Pîviya hindê ev arîşa henê li demê dibihêtin û li demê nêzîk çareser bîtin. Bîner bin bo xelekên bihêtin. Xweda harîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewa.